Yanî ew rejîma Îranê gerekî hileşit. E hileşit. Çimkî ne îşekî şerîatan bê gure şerîatê. Gure şerîatê naçit hevalîn û ev e zulmê diket, heqaretê diket, edama diketin. Wê roja dijî me berê xwe da YouTubeê. Ê xwe da zarokê mesela 6 salî pêş çavê babê wî de xeniqand. Bo pora jinkê Emîne Emîne jin jina Armîn wêrê de sera îşkencê de girtîgehê de awa dî de kuşt. Yanî qetil kirine va. Ewana ne bisilman in. Ne awa dî ne. Bo bisilmanetî nîva tune ne yanî. Xwedê ala Xwedê ala go bise tu ewê tu zulmê dike e Xwedê ala ser dayîna zulm ser de ka çawa Saddam ço Iraqê Iraqê ço zulm ser de hat ewe jî zulm ser de hat. Zulma kufrê ser de hat yê zulmê biket bo zulm dewam neket niha Xwedê dê heme erda dê bo heme erda bo heme erda yê zulmê biketin. Te zanî Kurd bila xwe vê dorê baş nas bikin. Tehlîkeke mezin a dor tê de neyne xapandin Kurd. Her çar parçeyê Kurdistanê, Iraqê, Îranê, Sûriyeyê va welata Bakur heme erda xudan derkevin yanî.